گهدارên delal, guhdarê qedirgiran û bi rûmet, selamê Xuda li we bin. Dema we xweş û şahî be. Îro tiştekî xerîb em ê ji hevdû re bêjin û em ê li hevdû par vekin. Em ê basa heywanekê bikin ku Xudayê mezin qudreta wî senayeta wî çiqa xerîb û mezin e û ew heywan di nava me de ku em qedr û qîmetê wê jî nagirin pîsik e û pê ihtibar nakin ku li ba Xuda çiqa mezin e û çiqa tiştê xerîb jî ev kêzika hanê dike. Em ê basa kêzika rêxê wa reş ku rêxê dike qeydê xara em ê behsa wê bikin. Bi Kurdî em dibên kêzika rêxê, bi Erebî dibêjin cehl, bi Tirkî dibêjin boq bicekî. Ji ecêba vê kêzikê pirê jiyana wê di nav rêxê da ye. Wexta tu miskê bidî ber pozê wê ew kêzik dimire. Hînî bîna rêxê bûye û ji bîna xweş aciz e. Ev kêzik çawa pêş da birêda diçe, barê xwe dibe, eynen wisa jî ji para jî diçe û barê xwe ji para dibe. Ji pêra û ji para tev de qeydê hev kare bimeşe. Ev heywan xwe du baska ye. Du hev baskê wê hene. Jiyana wê li welatê pir heywan dijî. Eger li welatê ku heywan têda tune be, li wî welatî ev kêzik jî tunin. Pirê cara xwe dide ezabê di mala xwe da, di qula xwe da ji ber gunehê însan û mirov a. Bi gunehê însana pir xemgîn dibe û pir nerahet dibe. O dibe gelo ma eql û fîraset bi we tune ew Xudayê ku we çê kiriye hûn xwe didine ezabê. Hûn xwe pê guneh dikin û xwe didine nava agir. Belê. Ev kêzika rêxê xwarina wê di dînê İslamê de heram e. Yanê xwarina kêzika rêxê heram e. Mirov kêzikê naxwe. Kêzika rêxê ku mirov di xew da bibînî, ew roj ew mirov leqay neyarê xwe tê, yan zirarek dibîne, yan bîhne yan jî bi hinka re şer dike û yan dilê hinka dihêle. Di xewê de jî tebîra wê ev e. Ev kêzik bi çend renga ye. Bi rengê reş e û bi rengê keskê birqok e û bi rengê morê vekirî ye. û baskê vê heywanê gelek jî sert e. Li kevra dikeve, li dara dikeve, li hejika dikeve, li tişta dikeve, tiştek bi wê baskê wê jî nayê. Kêzika rêxê xwe sî hev pêçîka ye. Otuz parmaxilî dibêjin ya. Xwe sî hev pêçîka ye. û serê pêçîkê wê sertin, qeydê birakanin. Bi erdê dikole û rêxa xwe ku kiriye xarek dixe binê erdê. Kêzika rêxê belê. Kêzika rêxê rizqê wê pirî ji pîsiya heywana ye. Bi alîkariya her du piyê xwe pêşîn, ew ê rêxe dike qeydê xara ya jî qeydê hêkê hilû dike. Guhdarên delal. Mirîşk hêka xwe 21 rojî da şêlîne û têşikê xwe derdixe. Lêbelê ev kêzika rêxê di 24 rojan da hêka xwe dişêlîne û derdixe. Têjikê wê di 24 rojê wan ku qediyan ev kêzik erge derket ku 24 rojê wê qediyan ev kêzik wê rêxê ku kiriye gulover dive dike nava avê dipelişe û têjikê wê têya derdikevin. Eger av dûrî wê be negîje avê yan kêzik dûr bû tiştek hat serê wê xwelî helanek ser da pelişî dereng gîştê, ev kêzik bi sî heywan pêçîkê xwe ew ê rêxê dikole û têjikê xwe jê derdixe. Kêzika rêxê ji serma zêde aciz e û ji serma hişk ku divên qurû soğuk aciz e. Debara wî li wî welatî çê nabe. Wexta hêka xwe dixe nava rêxê û hilû dike, wekî însanê ku xaniyê xwe sewax bike yan xaniyê xwe bidû û dive dike binê erdê ji pêlîkirina însana û heywanan ji wan diparêze û dixe binê erdê ji bo kes pêlê neke. Gelo çima rêxê dike xarik çima çamûrê çê nake? Çunkî her gav av tune ku çamûr nerm bike û gulover bike. Yek a dudiya çamûr wexta hişk dibe hêk ji jê dernakevin. Têjik têda dimirin. Şilnîne.
çamur sar û cemidiye hêka xwe dixe nava rêxê têda dişêlîne ji ber ku rêx germ e zûka dişêle erge ku ne nava rêxê de be wê here sî rojî sî pênc rojî hêja hêkê bişêlin Xudayê mezin eql û fîrasetek mezin daye vê kêzikê bi dîna stêrka rêya xwe nas dike li ber stêrka dimeşe û bi şevê jî qeydê morîstanka kar û îşê xwe dike li ber tava hîvê îşê xwe dike eger guhdarên delal eger giraniya vê kêzikê 10 gram be bi qasî 10 qatê xwe quweta wê heye barê xwe heldigire yani dike 100 gram ji ecêb waye ev kêzika rêxê pîsiya heywana dixo yan dike gulover dike ya dike xarik ya bela dike bi wê belakirinê ku ji wî welatî hemû wê rêxê bela dike diqedîne êşa heywana jî kêm dibe ev kêzika rêxê di welatê Misrê da wek sembolekî ye Misra kevin ne anha û her yek derê Misriya derê xaniyê Misriya resmê vê kêzikê ji hesin ya ji sifir yan ji dara çê dikirin û li ser deriyê xwe dixistin pir cara kêzika nêr û eva mê bi hev re xebata xwe dikin û tu cara jî eva mê tenê xarika xwe dive dixe binê erdê û gelek bi hostayî nahê le birê da bişkê divin dixin mala xwe da yanê binê erdê pirî ku hilû kiriye û şidandiye ecele jî divin dîsa xarika wan naqelişe napelişe û naşkê eger ev kêzik hêka xwe nexe nava rêxê wê dereng hêka wê bişêle û hêkê wê nermin morîstang yan jî morî qul dikin cara jî divin dixun divin mala xwe da ji ber ku nesla wê wê biqede bi hostayî ka gelek mezin hêka xwe diparêze ji heywana û ji însana wexta têjikê vê kêzikê dizikê vê xarika rêxê da ji hêkê xwe derdikevin ew ê rêxa hundirê xarikê dixun heta ku dayîka wan were wan jê derîne belkî dayîk dereng hat ku dereng hat negîştêkê ev kêzik dizikê wê xarikê da risqê wê wê rêxê dixwe heta dayîka wê tê wê derdixe çawa zarok di hemla dayîka xwe da ku rojê wan bi ser hemla dayîka wan dikeve mesela hemil neh me ye ku bû neh me û 10 roj bû neh me û 5 roj bû neh me û 20 roj ev sebî dizikê dayîka xwe da pîsiyê xwe dixwe inca o dibe xweyê nexweşîn û derda dayîk çi dibe bila bibe hemiyê dayîka bi rehm û şefqetin ji lewma dayîk divên kezeba min ew jî mana wî heye gelo çima bav navêje tu kezeba minî dayîk divêje tu kezeba minî mana wî ev e wexta sebî di hemla dayîka xwe da bi rih dibe xortoma ku bi navika sebî vaye serê din bi kezeva dayîka wî vaye heta du welêde ew ê xûna kezebê dixwe loma dayîk pir bi rehmin û li ser ewladê xwe ji ber xûna kezeba dayîka xwe xwariye dibên tu kezeva dayîka xwe ye ev jî sunetê Xudayê mezin in guhdarên delal tecrübe bikin du heb kêzika ji hev biqetînin du hevê nêr bin bi hev re ya du hevê mê bin ya yeka mê yeka nêr qonaxa 5 kilometre ya 10 kilometre dûrî hev bixînin dûrî hev bikin ji hev biqetînin di bedena vê kêzikê de cihazek heye pê gazî hevdû dikin xwe digîjine hev yani qonum ku bi zimanê Tirkiyan divên qonum jî ji ber vê kêzikê derxistine hem de ew kêzika rêxê bi şev li stêrka dinêre diçe mala xwe bi stêrka mala xwe derdixe bi stêrka ji xwe re dike nîşan ya dide milê xwî rastê ya dide milê xwî çepê bi stêrka qet rêya xwe xera nake û şaş nake cara jî ku stêrk tune ve ewr be rêya qadiz heve ku ji evên çerxa felekê çerxû felek bi wan jî rêya mala xwe tiştê xwe pê çêdike here li ser vê halî hîkayek heye em ê ji we birayê xwe misilman re bêjin milokek hebûye diçe çolê çabûyê rêxka xarika ew kê dikeve wê kêzikê dikeve bala xwedê ku ev kêzik serê sibê heta êvarê xarika çê dike dibe erdê dikole dike binê erdê û di nava rêxê de bînek pîr jê tê ev însana dibêje ya heywan tu bikêrî çi tê ka tu ji çi re ka xwedê te ji çi ra çêkiriye tê bikêrî çi werî ku heta
تو سر وی دنیای دمشی و جیان دکی و حیاتا تا سر چید به و تو ساق دمینی تنازع خود پید که بسنعی خدا خدای تعالی دوی ترس ما چه ایشه تب شغل من هیا خدای دردک دخل بدن اوی ملوکی ام کند بیجن اوی ملوکا ثروت چخا هیا سر طبیب و دکتر ادگرینه دکن نا که کس چاره جدرمان ویرا نابینه هر کس نچار دمینه چونکه کس نکاره درمان جبه ایش اک طرف خدا ده کس نکاره درینه که بگوتا حکیم اگلی چینه و بشه و برو مال خو بفروتا و انسان بشانه بگوتا که درد من اوه هرم وی بینن حکیم و طبیب وی زمانی تمام لحف توب کرن دگل که رئیس جمهوره مزنی وی ولاتی چارش درد ویرا ندیتن عالم اکی که به علم خو عمل دکه عالم اکی تقوی لقاویته گو ملوکی من مچارا درد تدیتیه ایگو خودش ترازی چارا درده می چیه از مرم اوه ایشی از کشتم گوته هری چوله و کیزکا کو ریخه دکه گلوک دکه خارک ته ده حوا جوانا بینی هر سبا حوا که من آسپرین الخورینی بخوی نعوذ بالله یا ربی تو بخوی ته راحت بیوکسا چارا تا تنه تجوه ایشه بمری ملوک هم انجاتون یکت حیواخ مجوه کیزکی خبر داد دمه افجیش درده که را درمانه دمه خدا واش بود درمانه کی چه کریه با از کراشان هانا کاجرا ده حجوان خار که هانین سلس و بر بردوه خو بینجه تکر نکر بیزی نچوکه که بخو اورو نخوا دورا روژه چاره نما عالم جرا گوتیه تی بمری مجبوری دوه خو فکر حبک هاوه دوه خواه بچکلو حالی دا قرطان خلاصه ده حجوان خار که ریخه خوار املوک سپی ساغلم بو وکی بره لی هات ایشای جه درکت ساغلم بو هات سر جی خورونشت ارگه هنک الباس باسا کارو ایشه خدا بکرنا دگو کرولاو هشن می یک جارک تن باسا ایشه خودی کریه خودی گوب مدای خوارن ون باز کن وی بوجی گوب ده خوارن کسی علم گهداری دکن خدا و همیا بپارزه جفتنا دجال و جفتنا سیاست آنا او پارستنا جشر جنا جشر میرا جشر جنا خود ما و تفدا بپاریزه و محمیه بجناتا خوشاب که تشتا کن نبوی جی افتراء جی حسد جی نظر جی درد و مصیبت و بلا جمال حرام خود محمیه بپاریزه ون همی و دسپیرم خدای مزون زانا شفق شفا ليلة القدر وجبيرانا كن وشفا ليلة القدر حتى سبش خرا عبادات وذكر خدا بكن شجوهات ويبكن ونهمي أمانات خدا بن خدا تقل وذا بخاطر وحزن بادكي برصا